Dem baş şagirtno û çawa ne borê mamoste Eldar branşê bîrkarî waneya me a îro dawî domedarî ye. Destpêkê em ê hinek di rewş mabûn, rewşên nediyar em ê wan vegerînin. Rewşek nediyar mabû berê me me di rewş me çar rewşê nediyar in. Me got rewşa yekem Kêmek bê dawî, zêdek bê dawî, kêmek bê dawî. Rewşa duyem bê dawî, belavî bê dawî. Rewşa sêyem sıfır, belavî sıfır bû. Rewşek ne diyar. Û rewşek dijî mabû rewşa sıfır belavî bê dawî. Em ê niha rewşa sıfır belavî sıfır em ê ji bo rakirina wê ji bo rakirina vê rewşê em dikarin par û paran bi awayê hevdana faktoran binivîsînin û piştre em van faktora sade bikin. Ana me mînakekê bibin mînak heger f fonksiyon be rêgeza yê girêdanî fx be x da Kêmekî sisê x zêdekî di do belavî x da kêmekî di x. Dawiya vê fonksiyonê li cem di dwa bibî. Dawiya vê fonksiyonê li cem di dwa bibî. Em ê bên limit dema ku x nêzî di dwa dibe ji f x re wê bibe em ê di dwa bi cih bikin. Di do da kêmekî sê hevdanî di dwa zêdek di do belavî di do da kêmek di do hevdanî di dwa. Di do da dibi çar kêmek sê hevdanî di dwa dibi şeş zêdekî di dwa belavî di do da çar e kêmek di do hevdanî do dibi çar. Rewşek nediyar e cem me derdikeve sıfır belavî sıfır. Em ê çawa vê rewşê Rakin, em dikarin fx bi vî awayî binivîsîn. Li cem me x da kêmekî sê x zêdekî di do li cem me heye, em karin bi rêbaza rasterast re di hejmar hevdana wan di doyê û kêmek zêdeka wan kêmek sisê yanî komkirina wan kêmek sisê ye û hevdana wan di doyê. Ev hejmar çi û çi ne? Kêmek yek û kêmek di do. Em karin bi vî awayî binivîsînin. X da kêmek di do x em ê x hevbeş derxin. Dimînî x kêmekî di dwa. Em karin x kêmekî di dwa bi x kêmekî di dwa re sade bikin. Bi mar dimînî çi? Fx dimînî x kêmek yek belavî x. Em ê dawiya vê fonksiyonê bibin dema ku x nêzî di dwa dibe li cem fx wê bibe di do kêmî yek li payî di dwa. Di do kêmî yek dibi yek belavî di dwa. Dema ku x nêzî di dwa dibe fonksiyon giş nêzî çi dibe? Yek belavî di dua yanî nîv. Rewşek nediyar yeka dijî li cem me heye. Ev rewşa nediyar jimara siya bû. A jimara çara li cem me heye. Rewşek nediyar bê sıfır hevdanî bê dawî. Dibe ku zêdek bê dawî be yan jî kêmek bê dawî be. Ji bo rakirina vê vê rewşê em ê mînakekê bidin we. Mînak. Heger f fonksiyon be, rêgeza wê girêdanê fx be. Yek belavî x hevdanî kevanek kokdama x kêmekî çar e. Em ê dawiya wê li cem zêdek bê dawî Bistîn. Dema ku em dawiya wê, dema ku x nêzî zêdek bê dawî dibe cem x yek belavî bê dawî dibe sıfır. Hevdanî. Kokdana x dema ku x nêzî zêdek bê dawî dibe, dibe zêdek bê dawî. Rewşek nediyar li cem me derket sifir hevdanî zêdek bê dawî. Wê demê em ê çawa vê rewşê rakin? Em karin belav bikin. Yanî ku li cem me wek rêgezekê li cem me em karin binivîsînin. Yek li ser A em hevdanî C B zêdek C bikin. Em karin binivîsînin B li ser A zêdek C li ser A. Û em karin bikin jî B zêdek C giş li ser A. Yanî parana bikin heman paranê. Li cem me fx em karin binivîsînin f fonksiyonê fx rêgeza em karin binivîsîn bi vî awayî. Kokdama x belavî x kêmek 4 belavî x. Em dawiya wê kokdama x belavî x Dibe yek li ser kokdama x. Em dawiya yê bistînin dema ku dawî dema ku x nêzî zêdek bê dawî dibe deme bû yek belavî kêmek 4 belavî x. Fx wê bibe yeksan. Dawiya dema ku x nêzî zêdek bê dawî dibe li cem yek belavî x kêmekî 4 belavî kokdama x yek belavî kokdama x kêmek yek bela 4 belavî x wê bibe dawî. Yek belavî dema ku x nêzî zêdek bê dawî dibe kokdama x wê bibe yek belavî zêdek bê dawî dibe 0. Kêmek çar belavî zêdek bê dayî ew jî dibe sifir wê encam çi derkeve wê sifir derkeve. Em ê herin mijarek nû me rewşên nediyar bi dawî kirin wilo me rewşên nediyar bi dawî wilo kirin em ê herin mijarek nû domdarî. Mijara me nû domdarî ye. Domdarî. Heger f fonksyonek be di navbera heger f f çi be? Heger f fonksyonek be di navbera ay de be di navbera a vekirî ay de be û heger a Endamek ji ay be. Ev mercek jê gi ay, ev mercê ewil e gi ay ji endamê gi a ji endamê ay be û mercê didwa dawiya dema ku x nêzî a dibe di fx de gerek derkeve f a a derkeve. Fonksiyona a derkeve. Du mercê wê ne. Ji bo ku em bêjin F domdar e li cem A du mercê wê hene. Heger gerek A endamê Ay be û dawiya fonksiyona F rageza wê girêdanê Fx be dema ku x nêzî A dibe gerek derkeve F A. Em ê ana mînakekê bistîne. Heger f fonksiyon be, rêgeza wê yê girêdanê heger f heger f fonksiyon be, rêgeza yê girêdanê fx be. Fonksiyonek bi şaxî ye. Şaxek jê x e dema ku x Biçûktirî yan jî yeksanî yek be. Û x şaxa didwa x zêdek yek e dema ku x mezintirî mezintir ji yekê. Em ê bibînin Em domdara domdariya fonksiyonê em domdariya fonksiyona f li cem sifir û li cem yekê em ê bibînin. Em dibînin ana sifir di kîjan şaxê de ye? Di a ewil de ye ji ber gotî x Kêmek yan jî yeksanî yekê ye. X kêmek yan jî yeksanî yekê em karin bi vî awayî jî binivîsînin. X endamê. Ji kêmek bê dawî heta yek li cem yekê girtî ye. Sifir di vê navberê de ye û x zêdek yek em karin bi vî awayî binivîsînin x endam e ji yekê vekirî heta zêdek bê dawî. Sifir endam e endamê dî pênasekirî ev fonksiyon pênasekirî di ar de. Em karin bêjin ev pêna dî ev mecmua yani ev fonksiyon pênasekirî ye di ar de. Yani bêjin kêmek bê dawî heta zêdek bê dawî. Sifir endamekê ji dî ye. Dawiya dema ku x nêzî sifir dibe ji f x re em ê ku bicih bikin dawiya dema ku x nêzî sifir dibe em ê di şaxa ewil de Em ê çaxa ewil de bicih bikin û cemel vê de vay yeksan jî heye wê vê de bibiçe wê bibe sifir. Li cemel vê de yeksan jî heye em ifa sifir gi bibînin wê çi derkeve em ê vê de pênase bikin bicih bikin wê bibe sifir. Em dibînin ku dawiya dema ku x nêzî sifir dibe ji f x re çi derket? Sifir derket yanî f a sifir. Wê demê em dibêjin f domdar e. Fonksiyona f li cem sifir çi ye? Do do dar. Em ê piçekî vegerînin. Ceme f heye fonksiyon e rêgeza wê girêdanê f x e. Du şaxê wê hene. Şaxa yekem x e dema ku x kêmek ya biçûktirîn yan jî yeksanî yekê ye. Em karin bêjin X endamek ji kêmek bê dawî heta yekê ye. Hûn giş zanin wek hev in. Şaxa dua X zêdek yek e. Dema ku X mezin mezintir ji yekê em karin bên X endam ji yekê heya zêdek bê dawî. Komika pênasa pênasekirî komika pênasa ji vê fonksiyonê çi R e. Ji kêmek bê dawî heta zêdek bê dawî. Em dixwazin domdariya vê fonksiyonê li cem sifir û li cem yekê bibînin. Li cem sifir, sifir endamek ji vê ji komika pênasayê. Em ifa sifir derxin em ê çaxa yekê bicih bikin. Ifa sifir sifir didime. Em ê dawiya wê jî dema ku f x f yeksanî dema ku f x x nêzî sifir dibe em ê çaxa yekem de bicih bikin. X dema ku x nêzî sifir dibe wê sifir derkeve. Em dibînin ku dawiya fonksiyona f x dema ku x dawiya fonksiyona f rêgeza wê girêdanê f x be dema ku x nêzî sifir dibe wê f a sifir derkeve. Wê demê em dibêjin F fonksiyona F li cem sifir domdar e. Em ê cem yekê bibînin. Li vê de x li şaxa ewil de x kêmek yan jî yeksanî yek e. Yani yek endamek ji kê yî ji dî ye. Ya em karin bêjin A. Ifayekê çend e? Ji ber ku em ê çaxa ewil de bi cih bikin derdikeve yek. Li vê de cem yekê x kêmek ya biçûktirîn yan jî yeksanî yek e. Em ê em ê di dawiya derxin. Dawiya dema ku x nêzî yekê dibe bi nerxên biçûk hene bi nerxên mezin. Bi nerxên mezin yanî bi cihê rastê em ê di vê fonksiyonê biewdin. Di vê şaxê biewdin. Bi cih bikin. Ev ê bi nirxên mezintirîn yanî di dema ku x ji yekê mestir be. F x wê bibe dawiya dema ku x kê di x zêdek yek de mevcih bikin. Wê bibe yek zêdek yek derdikeve di du. Hûn ê dawiya dema ku x nêzî yekê dibe bi nirxên biçûktirîn em ê çaxa ewil de bi cih bikin. Wê bibe x wê derkeve yek. Gi dawî ji çepê û ji rastê ne yeksan bin dawiya dema ku x nêzî yekê dibe ji cihê rastê ne yeksan e dawiya dema ku x nêzî yekê dibe bi cihê çepê wê demê em dibêjin fonksiyon li li cem li cem x yeksanî yekê ne domdar ne domdar e. Ji ber ku dawî ji çepê û ji rastê li cem yekê ne yeksanî hev in. Em karin bêjin dibe ku em bêjin ji ber ku karin bêjin dibe ku em bêjin dawiya dawiya dema ku x nêzî yekê dibe ji cihê çepê ji fx derket fayekê. Em karin bêjin fonksiyon domdar e cem yekê ne xwe fonksiyon ne domdar e. Mesela cem çi cem çi karin bêjin domdar e ji cihê çepê tenê de. Yan jî karin bêjin ji cihê rastê. Di vê mînakê de ji cihê tenê ji cihê çepê tenê domdar e. Bes yani bi giştî em nikarin bê domdar e fonksiyon. Em li vê de karin xêzika wê bir çêkin. Ev x e, ev x dabir e, ev y e, y dabir e. Sıfır, yek, du, sê, çar, pênc. Yek, du, sê, çar, pênc. Kêmek yek, kêmek du, kêmek sê, kêmek çar, kêmek pênc. Jî kêmek yek, kêmek du, kêmek çar. Fonksiyona me f rêgezayê girêdanê du şax bû. X bû dema ku x biçûktirîn yan jî yeksanî yek bû û x zêdek yek bû dema ku x mezintir ji yekê bû. Em ê herek em karin em karin f x bikin y. Em ê her rêg em ê her xêzikekê li halê xwe derxin. Heger y x be û x endamek ji kêmek bê dawî x endamek ji kêmek bê dawî heta yekê li cem yekê girtî. Em bi du xala karin xêzika wê derxin. X û ev jî fx yanî y. Em em kêmek yekê bidênê. Em nirxa kêmek yekê bidênê. Em nirxê sıfır bidênê û nirxê yekê bidênê. Nirxê kêmek yekê bide fonksiyona f dema ku rêgezayê girêdanê x be wê kêmek yek derkeve. Tu sıfır bidê wê sıfır bide te û tu yekê bidê wê yek bide te. Karin vê de bêjin ev yek vay û sıfır jî sıfır sıfır e û kêmek yek wê kêmek yekê bide. Karin di vê der derbas kin. Berab sor be. Em ê wek xalekê girtî em ê deynin ji ber ku li cem yekê girtî li vê de. Em adê şaxa dijî çêkin dema ku x zêdek yek e mesela vê de x ji yekê mestir e. Yani bibe x endam ji yekê heta zêdek bê dawî. Li vê de jî em karin di xala bidênê. X û A. Em xala yekê bidênê û wê di du A bê. Yek zêdek yek bû di du û di du zêdek yek wê bibe sî. Li vê de em karin bêjin. Gumê nirxa yekê dayê wê çi mar derkeve? Wê di do derkeve. Û gumê nirxê di duwa dayê wê çi mar derkeve? Wê sê derkeve. Li vê de li cem yekê li cem yekê li vê de vekirî negirtiye. Ji ber vê yekê em ê wek xalekê vekirî deynin. Û em karin bêjin a ewil. Dure heya zêdek bide. Em dibînin fonksiyona me ne domdar e. Em ê herin mînakek din jî çareser bikin. Mînaka min î din heger ev fonksiyon be rêgeza wê girêdanê Ew jî fonksiyona şaxî ye. Şaxa yekê x zêdek di duayê dema ku x ne çar e û k be dema ku x çar e. Em li vê de em nabên wê fonksiyon ew li vê de wan ji me re gotî fonksiyon domdar e hûn ê nirxê k li cem çara bibînin. Fonksiyon domdar e li cem Çara em ê nirxê kê bibînin? Em ê nirxê kê bibînin? Em dibînin em dibînin ku dawiya dema ku x nêzî çara bibe f x girêgezayê girêdanê f x bi Dema ku x nêzî çara bibe, me çaxa yekê di bicih bikin. Çar zêdek di do dibi çend? Dibe şeş. Û em dibînin jî ku ifa çara çend wê derkeve? Wê kê derkeve? Heta ku fx domdar be li cem çara divê heta ku fm f f rêgezayê girêdanê fx domdar be li cem çara divê divê dawiya hema ku x nêzî çara ji fx re divê fa çara yani yeksanî kê be. Wê demê dawî çi derket? Şeş derket. Ufa çara kê derket wê demê wê kê çend be? Wê kê nirxê wê şeş be. Gelê şagirda wilo waneya me bi dawî bû hûn bimînin di kêf û xweşî de.